Serî de em roja 8 Adarê, roja jinên kedkar ên cîhanê li rêhevalê jinan pîroz dikin. Heman wext em li hemû jinên kedkar, serhildêr, tekoşer, hemû jinên ku di nava xebat û tekoşînê de cihê xwe digirin, li hemû dayikên şehîdan em pîroz dikin. Helbet ev roj ji bo me jî roja serhildanê, roja tekoşînê û berxwedanê ye. Ji bo wê jî YPJ prensîbê ku li ser rabûye, îro demê ku em dibêjin berxwedanî, tekoşîn, serhildan, behsa demokrasiyê û aştiyê wekheviye navber û her du cinsan dikin, YPJ prensîbê wê ew bû ku di civakan de di warê demokratîkbûnê de wê vê ava bike, di warê wekhevî û dadmendiyê de ev bingeh di nav civakê de hîn bêhtir xurtir bibe, wekheviya navberê her du cinsan hîn bêhtir naskirina wê, tekoşîna ku pê re were kirin, di warê civakbûnê de xurtkirin, em bêjin ku azadiya jinê yê ku nehatiye nivîsandin, her tim dîroka jin yê koletiyê nehatiye nivîsandin û îro jî jin hewl dide ku dîroka xwe yê azadiyê bi destê xwe binivîsîne. Ji bo wê jî çawa ku em bikaribin maf û azadiya jinê em bêjin a bi tekoşîna ku em didin bi dest bixînin, helbet prensîbên ku em li ser YPJ hatiye avakirin û heya roja îro jî tekoşînê wê didome ew e ku xwişk û biratiya navberê her gelan, demokrasî, aşîtî, azadî ev bingehên ku em dikarin bêjin ku li ser wê YPJ hat avakirin.